پشتی زیدتری 30 سالان ji karê mamostetiyê, bavê İbrahîm niha wekî ajokarê teksiyê li bajarê Qamişlo dixebite, dago debara malbata xwe bike. Li ser van riyan bavê İbrahîm û hemû ajokar ji rewşa xirab a bînesaziyê zehmetiyan dikişînin. Got ev yek dibe sedema xirabbûna berdewam a otomobîlên wan û dibe yek ji sedemên gorêjeya bûyerên trafîkê zêde dike li gorî ajokaran. شارع سياحي على اساس منطقات راقي شارعين حقيقي وكوره قبل اللي شغلي 6 متري بلكي 10 جوره يعني قال لك تعداد كل سيارة والوضع بشكل عام يعني تشتيت شغلنا ما يجيش هرن دين للصناعه لتصليحها وقطعين بيجي ودور بنيان تحتي قناه مضبوط ونقنج يعني تاثير الحر تشتيدك يعني الاقتصاد ببنيان تحتي تجاري بيشنا كذا. Ne tenê li bajarê Qamişlo lê li seranserî parêzgeha Hesekê rewşa riyan sal bi sal xerabtir dibe. Hin rê ji ber zêdebûna kortan û têkçûna ziftê êdî nema ji bo çûn û hatina otomobîlan tê bikaranîn. Hevserokê Şaradariya Qamişlo dibêje gonebûna hin maddeyên serekeyên taybet ji bo çêkirina riyan û bikaranîna maddeyên herêmî bû sedema gorê bi kalîteya bilind neyên çêkirin. نشتغل البلدية كانت تشتغل وتزف شارەداری لەسەر قیرکردنا ڕێیان کار دکرد و دخەبتی me madeyên herêmî bi kar dianîn ji ber vê yekê ev qîr ne li gorî kalîte û taybetmendiyên pêwîst bû. Îsal 16,000 metrê çargoşe qîr me dest nîşan kiriye. Em ê vê qîrê ji bo kolanên sereke û yên çalak û serrastkirina kord û rêyan bikarbînin. وكمان في عندنا بالترقيعات. Rojnamavan xelefmuo gelek rapor û lêkolîn li ser rewşa bînesaziya herêmê amede û belav kiriye. Binêrîna wî rejîma Bees li herêma Rojava ne avakirin û ne jî pêşxistin duwarê bînesaziyê de kir. û rêveberiya Xweser li şûna pêşxistina saziyên xwe û baştirkirina xizmetguzariyan bi şer û rewşa ewlehiyê ve mijûl bû. Rewşa xerab a bînesaziya deverên me vedgerî gelek sedema. Yek jê got rejîma Bees bi 10 sala ev dever wilo hişt bêgo tê guhertin û avakirinê tê dibikî. Yani wek dibêjin neft û xêratên vê mentiqê vê herêmê dibirin û tu avakirin lê nekir. Lê piştî jî 2011 û heta got rêveberiya Xweser سیستما خو آوا کرد وان جی تو گهرتنین باش دست نخستش بود دوره یعنی من تنی گریدای بشر داعش و ایریشین ترکیه دا استا اولکاری دلیل سر عرضه تا آوا کرن باش نکرن دا عالیه سازیان دجی ریوبریا خسر لشناگو خبرات و کفاءات بکار بینه لفیده جی نکر ما سر استا ولا آتا. Rewşa xirab a bînesaziyê û ûriyan li Sûriyê encama şerê gonêzîkî 15 salan dûm kiriye nîşan dide. Raporek Benga Cîhanî got di dawiya sala 2015 de hat weşandin lêçûna ji nû ve avakirina Sûriyê bi qasî $216 milyar pêşbîn kir. Li gorî raporê nirxê zirarên di bînesaziyê, avahiyên niştîcih û yên neniştîcih dê bi qasî $108 milyar gihiştiye. Li gorî van hejmaran bi piştgirtina li ser hewildanên navxweyî zehmeta rewşa bînesaziya hilwişyayî ya Sûriyê baştir bibe. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Qamişlo.